Silav û gilav ji navenda Radyoya Bûyerê FM ji Qamişlo. Silav bona we temaşevanên Gulava Êzgehan Bûyerê FM, şopînerên me Dirya Pêla FM 103.5. Wekî ku me da diyarkirin di destpêka programa xwe jî mêvanê me Mizgîn Şêxî hevserokê Yekîtiya Dektoran yê Diranan li Qamişloyê diriya xeta telefonê ji xwe niha tevlî me dibe. Destpêkê dibêjim roj baş, siba te bi xêr dektor. Serçava, spasiya we dikim ev derfet da me hele. Spas ji bona te jî. Destpêkê doktor hûn ji me re behsa tedbîrên xwe li dijî belavbûna veyrusa koronayê bikin. Tamam, wek tê zanîn nexweşiya veyrusa korona bûye nexweşiyek navnetewî, alemî û ji xwe metirsiyê wê jî gelekî di çi de yê di wê belavbûna yê lezgîn de yanî întîşarê serî. Di riya rezaza nexweş re be, di riya silav ya hemêzkirina bi desta be yan di ser sethê mewada, çeka, tawle, derî ji xwe di riya dev û bêvil û çav re tê însan. Û tiştê xeteriya wî dijî nû ev vîrus dimîne sax ser van setha, ser çeka, ser deriya, ser tiştakan dimîne baş fitrak dirêj dimîne sax. Ji bo lo jî Me dît hemû dewletê pêşketî di warê tenduristiyê de çi Amerîka be çi Ewropa be gelek ji wan nikarîbûn rê li ber bigirin û îlaca yê bikin û vê vîrusê vê nexweşiyê çi daxuyanî kirin zeîfbûna sîstema tenduristiyê di van dewletê herî pêşketî de û em ji xwe Rojava Îmkanatê me yê tenduristî xas melzeme, cihzê tenduristiyê li ba me gelkî kêm in tiştê me yanî tune ne pir ji bo wilo û ne kes alî me jî dike yanî ana Munezema Siha Alemî, Rêxistina Tenduristiya Navnetewî ne Okasyona Navnetewî ne dewleta Sûrî tiştek neqedimandine ji me re wek muûd in dane hinek tiştna ji me re biqedimînin û tiştin qediman bijî besît in yanî yanî ji bilî Hikûmeta Herêma Kurdistanê Ji me di laboratorê ji bo korona şandinê PRC ji xwe vê munasebetê min spasiya cenabê seroka cenabê serokê Herêma Kurdistanê dikim birêz Nêçirvan Barzanî. Li bilî vêna tişkî me yî ditine ji bo wilo ê melceme wîqayet esas xweparastin hetanî dermanek ji vê nexweşiyê re bê dîtin ya loqah ne dermanek jî ew jî Yanî jêr di vê wext fe yanî mumkin salkê sal û nîvkê dirêj bike. Ji bo wilo ême me pêwîstî bi çi dît? Sereke xweparastinê di mal de bimîne ji bo te ewle bimîne yanî beqa fil menzil silavê ne bi desta û lemsê û hemêzkirinê silava ji dûr dûr hîfaz ala tebaud el îctîmaî dibêjin yanî Dûrbûna civakî di navbêna yekî û yekî de zêdeyî mitrekê hebe ji bo vîrûs dîrekt, mubaşer neneqile û şuştina mustemir ji desta re carê her demek besît û carê jî 20 sanî bi av û sabûnê û ji xwe ji bo eyadê sinî jî eyadê dirana jî ew ji behtibar rezaza nexweş bêtir yanî lê heye gava kar dibe ji bo wilo me pêwîstî dît ew jî bên girtin haka. Bes bimîne eyada munaweb ew jî ji bo haletê safî û yanî ew ew eyada munaweb jî di heme erk heme şirûtê teqîmê û tethîrê bitebikî. Ji xwe zê vê pirsê ji te bikim. Gelek pirs jî ji guhdaran jî gelek gazin tên ku ji bona klînkanan ku îyadeyên diranan li pêşiya rewşên awarteyê vekirî bin, Çend îyade û xistina xizmetê de xizmetên ku wê ji bona hevalatiyan pêşkêş bikin. Ji xwe me got me got haletê îsafî tenê me ji war rê mecal dayê ew jî wê îyadak tenê bimîne munawib her nahîkê. Yanî mînak ez bêjim Qamişlo du nahîye ne şerqî heye xerbî heye. Wê îyadak li şerqî be yek li xerbî be. Û heman dê mesela eyadak li Amûdê vekirî hebe, yek li Tilibrak munawib be, yek Til Hemîs, Girkê Legê, Tirbe Spiyê, Çilexa, Dêrikê û her wiha hemî kantona Qamişlê. Her nahîkê wê eyadak lê vekirî hebe ji bo haletê îsafî tenê ji nexweşa re. Bi qedimî nişxwe min wek ma got îlaca sar yanî nexweş. Îlaca normal yanî wek cisrekî yek dey nizanim yek karê normal ew karaya ana nabe bes wê haletê safî ew jî heta ji wan bê me gotî terkîz kirî jî girezaz gelekî çênebî yanî qebda mikrotor cîhaz neyê şixulandin heta tu bes ma êşa nexweş sivik bikin. Yanî tedbîrên ku we di îyadeyên xwe de girtine doktor çi ne di warê pêşwaziya nexweşan de em bibêjin di warê dermankirina wan de? Ha tamam. Ji xwe ev jî me me ser vêna jî pir terkîz kiriye. Yanî ew îyada bi mîne vekirî ji xwe wê me gotî şurûtê teqîmê û tethîrê paqijkirina îyadê berî berî nexweş derbas bû piştî her nexweşî ev yek jê ye. Mewaîda bidin nexweş mewaîd mutebaîde yanî navêna nexweşekî û nexweşekî di demek hebe yanî kes neyê li wê de ne civatê çêneke civat çênebe nexweşik xilas bibe piştî wî yekî dibe ew jî wê teqîm û tethîr cadê ji eyadê re ji cîhaza re çêbibe ji edewata re ji xwe me gotin mesela teqîma edewata di muaqîmata de ew 1000% e ew berê heye lê me terkîz kiriye dûblandina wê û îstîmalkirina kemame qefaze Guzlik, xîta res, meryûl ev tiştana û heta min wek carî dibêjim me gotî qedir imkan cîhaz qebdê îstihmal nekin erzaz dernekeve û terkîz dikim cardî haletê îsafî tenê. Lîsteyê klînkên vekirî bi şev hatine amadekirin gelo doktor ji alî we ve û bi şêweyekî fermî hatî belavkirin yan? Belê me wek yekîtiyê me lîstak Qaymak bi van îyadên bûna û bi her her nahîkê didaniyê û rojane îyada kir ji xwe ew jî em di ser mewqeyê Yekîtiya Tixtorê Diranê Qamişlo em belav dikin yanî mînak ez bêjim ana îro îro çarşem e yek li riya Amûdê vekirî heye yek li Sûkê vekirî heye sibe meselen yek li cem Mustewsifa Xelîc yek li cem Camiya Qasimo yanî me belav kiriye vana. Ev qayme ser mewqayê Yekîtî hatine belavkirin. Nexweşê ku ku haletê sihetî bikare nas bike bi kîjan heye de her wê dekî. Ji xwe ew lîste jî li ser ekrana me diyar dibe guhdarên me. Doktor ez dixwazim vê jî bipirsim wekî Yekîtiya Doktorên Diranan li Qamişloyê ti têkiliyên we li gel Desteya Tenduristiyê ya Cizîrê heye ew têkilî bi çi şêweyî ye? Temam 100% ew ew koordînak navbêna me û Desteya Tenduristiyê de heye. Ev ev cedwelê me îtîmad dikin. Van cedwela em rê dikin ji Desteya Tenduristiyê re ji bo agahdar bin hin ji ber şopandin heye, çavdêrî ji hin ji qîbelî me û hin ji qîbelî wan jî ji bo zanibin ev ev eyade vekirî heye. Fe em lîsteyê qaymakê ji wan dişînin berî belav bikin. Komîteyên çavdêriyê bo van îyadeyan, van klînkan yên diranan taybet xebata wan bêjin hatiye amadekirin. Temam şu an me niha got jî hin ji qîbelî Desteya Tenduristiyê di riya Mudiriyê wir û hin jî wek yekîtî em çavdêrî ser û terkîz tekez dikin ser du tişta yanî yek jî paqijî a din bes haletê safî vê şixulandin û ji xwe muraqeba Tiştên din jî ji xeynî wek esara wek girtina eyadê ku ne pêwîst ji xeynî a munawib yanî tensîqek heye di vê hêlê de. Nirx ji xwe te behsa wê jî kir. Nirxê muraceeyên hatiye diyarkirin kesê ku nû serdana eyadeyan jî dikin. Gelo ev tişt hatiye lîstekirin bêjin lîsteyek taybet ji bona wê hatiye derxistin ji aliyê we wek yekîtî? Ji xwe berî berî demekê berî min têkevin vê karantîna û hecra sihî û berî korona jî ji ber buhabûnê me got me temîmek derxist wek yekitiya tixtorê dirana hemû tixtorê xwe belav kir em çênabe bihayê îlaca dirana hûn buha bikin me got bera nefsa buhaya sera berê bi me tekez kir ser vêna berî vê vê ezmê ji xwe di vê ezmê de Eva ya jî wê wê bimîne wilo. Tu çênabi ti kes esara buha bike û nefsa esarê berê ne ê berî buhabûna berî korona. Ne berî korona berî buhabûna berî korona. Heman esarê yani. Temam. Doktor em bêjin di alî gilî û gazinan de heger hebin yên hevalatiyan gilî û gazinek wan çêbû wê berê xwe bidin kê numere ji alî we hatiye destnîşankirin ku têkiliyê bo re bikin. Ger hebin hûn bi me re parve bikin. Ji xwe ji bo girî û gazinan em. Vekirî Yekîtiya Dixtorê Dirana vekirî û karin heta nomera wê jî bidin. Belê kerem be. 437 619. 619 37 437 619. 437 619. Şuwa mekteba me li pişt findeqa Hedayayê. Ê gilî û gazineyî hebe kare di vê ya di riya mudîriye heya desteya tenduristiyê re di riya mudîriyatê wê re bijî kare û ji xwe şekwe guh hebe. An rayekê yek bê ji şeklekê ama giliyê bi re hebe wê wê giliyê xwe nivîskî bîne û tê de adresa xwe û telefona xwe jî deyne ji bo em karibin mutabea bikin ka ji bo gilî em karin vê bikin û karim numera xwe jî bidim. Eger 0937 715 2260. Belê. Ev jî ke bixwazin dîrek karin me re û alîkî di cîkê di jî heyî karin di vê riyê de bi gava giştî bi ne şekwa taybet bi di riya mewqeyê Tevgera Civaka Demokratîk a Qamişlê, Tevdema Qamişlê, mewqeyê wan heye dikarin riya wê re jî eger şekwa giştî hebe ne şekwa şexsî. A şexsî wê bê dîrek a xwe bîne. Belê. Gotinek dawî ji te bibihîzim Doktor Mizgîn li gel nameya we ji bona hevwelatiyên Qamişloyê. Nameya me ji bo hevwelatiyê Qamişloyê di mala bimîne bi ewle bimîne. Yanî a sereke yek di mala xwe dimîne ebqa fil menzil. Ev a sereke ye a di dua paqijî û tebaad îctîmaî yanî dûrketina ji hevdû yanî yek îtîrar bo here dikanekê tiştekê xeletkî bîne yanî bera ne ne bi hev re derbas bin nabêna yekî û yekî zêdî metrekê hebe nezafeta şexsî şuştina destî mustemir av û sabûnê piştî gi destê xwe bide çi tiştî berî xwarinê û piştî xwarinê yanî em karin vêna bi giştî bêjin a din derket jî yek maske îstemal bike ew jî wê baş be heta hedekî em karibin Rê li ber vê nexweşiyê bigirin ji ber nexweşî rastî vîrusek xeter e. Ji ber heta niha loqeha wê tune ye û di alemê giştî de alem giş xistî tehlûkê de bi rastî. Ê me tu îmkanatê me tune ji xeynî di mala xwe dimîn xwe biparêz, zarokê xwe biparêz, ê ku ji wan hez dike biparêz. Belê. Spas ku tu tevlî me bû Doktor Mizgîn Şêxî Hevserokê Yekîtiya Bijîşkên Diranan li Qamişloyê. Spas bo vê derfetê. Spas ji we re jî. Spas careke din bimîn di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û şopînerên radyoya me li bendê me bin piştî vê naverê xeleka xwe ya gulava sibehê bi we re berdewam dikin.